Hevalên hêja mijara vê vîdeoyê dibistan û ekola epikûrizmê ye ku ev felsefe bi awayekî giştî ji alê damezranerê ekolê ve pêk hatiye ku ew jî filozofê Epikûros e. Dîsa meriv dikare bibêje ku ev dibistan di dîroka felsefeyê de xwedan bandûrekî gelekî mezin e, şop û bandûra vê ekol û felsefeyê heta roja me jî tê bihîstin. Dîsa meriv dikare bibêje ku di nav felsefeyên serdema Helenîstîk de giringî û bandûra du ekolên felsefeyî gelek mezin e ku ew jî epikûrizm û stoa parêzî ne. Epikûros parêzî ew felsefeyê ku piranî ji alê epikûrosî ve hatiye afirandin. Armanca epikûrosî a sereke ew bûye ku xwestiya mirovan ji tirsa jîn û mirinê rizgar bike. Felsefeya epikûrosî di serdemekî ku piraniya mirovan ne xwediyê jiyanekî ewledar bûn de mirovan fêrî giringiya jiyana takekesî kiriye û ji mirovan re wiha hatiye gotin ku divê ew di jiyana xwe ya şexsî de li bextewariyê bigerin. Bêguman ev destûr nedişibiya wan ramanên ku nav û navdarî heteyên ku şeref û şanaziyê pêşniyarê xelkê dikirin. Wate ramanekî nû û cihêreng bû. Lewra felsefeya Epikûrosî wiha dixwest ku hemû hêlên hebûnatiyê hembez bike. Epikûros beriya her tiştî teoriya Demokritosî ya atoman qebûl kiriye û wiha bawerî pê anîye ku hemû tiştên di gerdûna madî de hene ji atom û valahiyê pêk hatine. Ne pêkane ku atom ji tunehiyê pêk hatibin û wenda bibin. Lewra jî xira nabin û bengîn e. Lêbelê meriv nikare pêşbîniya lîvdariya wan bike û lewra jî pêkanînên wan jî nemayende ne. Ji ber vê yekî jî hemû objektên fîzîkî ku di navbera valahiya atoman de cih digirin emirkûrtin, yanî muwaqetin. Çîroka objektan, rasthatin û hevrabûna atoman û di dawiyê de jî belavbûna wan e. Hemû goherîna li gerdûnê bi vî hawî pêk tê û em bi xwe jî ew objektên ku bi vî hawî tene meydanê. Bi hejmarekî pir zêde atomên bêhempa têne cem hev û laş û aqilê mirovî pêk tînin ku herî dawî de ji bêgaviyê jî belav bibin. Lêbelê divê meriv ji belavbûnê netirse. Çunku heta ku em bijîn ji bo mirin tune û dema ku mirin jî tê ji xwe em tunenin. Ew bûyerên tirsdar û hewilnak ku hinek dîn dibêjin piştî mirinê têne serê mirovan, di dema saxitiyê de nehatine serê mirovan. Epikûros dibêje ku mirin ji bo me netî tişt e û kesê ku tê giştiye vê heqîqetê wî xwe ji tirsa mirinê rizgar kiriye. Di meseleya hebûn yan jî tunebûna xwedayan de jî Epikûros dibêje ew ji me pir dûr in û zêde jî naxwazin ku ew tekilî jiyana mirovî bibin. Bi vî hawî jî wan ji çarçoveya nêrîna xwe dûr dike. Dîsa gotiye ku xweda tekilî kar û barê mirovan nabin. Lewma jî divê em ji wan netirsin, tiştekî nexwazin û hêvî nekin. Di vê xelî de meriv dikare bibêje ku Epikûrosî çawa ku ew tunebin li wan mêzê kiriye. Madem tunebûn çarenûsa me a bêgav e, vedê me divê em jiyana xwe têr û tije bijîn û daxwazên xwe bicih bînin. Ev yek jî bi jiyana gelwarî, bi jiyana gelemperî nabe û lewma jî divê meriv berê xwe bide komên taybet yên ku bi raman û kirinên xwe nezî merivin. Bi vê yekê divê em ji bo tendurustiya bedena xwe jî heta ji destê me bê divê em xweş û geş bijîn û li pey xweşiyê herin. Epikûros parêzan bi vê armancê hinek kom û komkan avakirine û deriyên wan kom û komkan ji jin û koleyaran jî vekirî bûye. Yanî beşteriya wan koman ji hemû mirovan re serbest bûye û ji ber vê yekî jî gelek mirovan qiriba xwe ji wan anîne û dijminetiya wan kirine. Lewra jî dema xrîstiyanî derketiye holê, Epikûros parêzî ji alê oldarê Mesîhî ve hatiye lanetkirin. Lewra bêmirînî û hebûna xwedayekî dilsoz û xwedîrehm red dikirin û bala mirovan didane ser nîmetên dinyêvî.
Bêguman îro dema ku bahsa epîkurusparêziyê dibe di cî de humanîstiya zanistî û azad ya sedsala bîstan tê bîra me. Çünkü epîkurusparêzî raveya yekêm a wê ramana humanîst e ku di dema me ya îro de bi piranî tê pejirandin. Evê felsefeyê di sedsala yekê de berî zayînê di helbestekê li ser xwezayê gelek dirêj a Lucretiusê xwe gihandiye rewşa xwe ya herî rewnak û nazkirî. Binivîsandina vê helbestê armanca wî ew bû ku xwestiye epîkurusparêziyê derbasî çanda Romayî bike û bide nasîn. Ev helbest bi latînî hatiye nivîsandin û yek ji wan şaheserên edebiyatê ye. Tê dîtin ku felîzofê helbestvan baweriya xwe bi felsefeyê aniye û wiha bawer kiriye ku dê wîsaya felsefeyê ji waswas û dînîtiya xwe xilas bibe. Lewra carinan din jî bûye, mîxabin di dawiyê de jî xwe kuştiye. Feraseta epîkurusparêziyê bi sedê salan mîna xwe maye û ji bo demên dahatûyê jî bêyî ku biguhere hatiye biguhastin. Sebebê vê yekê ê sereke ew e ku piraniya vê ferasetê ji aliyê yek felîzofekî ve hatiye nivîsandin. Di serdema navînî de jî epîkurusparêzî bi dijminatiya Hezretê İsa hatiye sûcdarkirin û pişt re jî hatiye ji bîrkirin. Lêbelê di sed sala 16 û 17 de ji nû hatiye venasên û di destpêka zanistiya nûjen û tevgera mirovhêziyê de xwediyê bandûrekê mezin e.